Didemeke de gopela koçberiye ji Suriye zede dibe û didema go seranserî welatên Ewropa piştgiriya penaberan dikin, rêxistina miqatabûna zarokan UNICEF ya bi ser netewên yekbûyî de di raporekê de agahdar kir, gopêşeroja zarokên Sûriyê di metirsîneke de ye. Ji ber go bêhtira wan dibin topên rejîma Esed de dijîn, lewma zarokên Sûriyê bi çi hawî be hewl didin ta go xwe ji wê rewşê xilas bikin. Rêxistinê diyar kir go hejmara zarokên go ji top û kuştina rejîma Esed reviyane û berê xwedana Ewropa gihişte 106 hezar zarokî ji destpêka sala 2015 de. Ev jimar rewşa alozî ya zarokên Sûrî û êşa wan ji cîhanê re dide diyar kirin. Li gorî rêxistina UNICEF got go jimara zarokên Sûriyê çareka hejmara tevahiye ya penaberên Sûrî yên go berê xwe didin Ewropa. Rêxistinê û ji bo gazî ya zarokan doz li netewên yekbûyî û welatên Ewropa kirin ta go mafê rûniştina mirovî bidin zarokên Sûrî û xwediyên wan, heruha û yên li hindirê Sûriyê wan ji rewşa kuştinê rizgar bikin û li kesên windayî bigerin. Bêguman çîroka binavkirina alan kurdî ne tenê hestê cîhanê hejand, lêbelê hişt go welatên Ewropa deriyên xwe ji penaberên Sûrî re vekin ta go derbasî welatên wan bibin.